Destpêka wê em xêrhatina we dikin. Radya Dirbêsiyê serçava ehle û sehle min hatine. Ez bi xwe Asimê Şêx Silêman jî min re dibêjin. Ez terzî me berê me çekê zilama didirûtin. Kêm bû hebkî bi xwedê alem xweş in ji me elhemdulillah. Û mehela min bi xwe kevn e yanî ez zû dilvirim hema dikaribê ez ê herî kem di vê de di dirbêsiyê de di vê taxê de ez im yanî û nav û dengê me jî heye û em dişuxilin û ev karê han jî bi rastî me ji ji ber bavê xwe me dest pê kir yanî bi rastî wî em vî em elimandin vî karî û me jî lê zêde kir yanî ew Û bi xwe berê kirasê zilama tenê didirûtin. Piştî wê ji a mielimîn ez û biraya xwe me pantaron dirûtin, qemîs me dirûtin. Piştî wê îja me dest bi êjna kir. Me dest bi cayê wan kir. Û bi xwedê baş e aniha yanî karê me baş e. Hebekî wek mesela divê zehmetî çêbûne ji ber ca û ma û pir rehekî buha bûne. Hebekî zehmetiya karê me çêbûyî wile baş îdare dibe. Elhemdulillah em karê xwe li mala xwe dikin û em li mala xwe ne jî. Bû berê Dirbêsî û gundê derdora wê giş wek malekê bûn yanî ji vê de tu bigê heta Tilbên der alemê gişî hevdû nas kir giş wek malekê bûn yanî bi rastî û baş bû karê me xweş bû yanî rast û wê çaxê erzanî bû bes îdare dibû yanî rehmetiyê bavê min yekî bi tenê bû. Aîla ku ji neh xorta xwedî dikir li ser ji vî karî karê me ana zehmetiyê wê hene yanî piçkî mewadê me hebkî kêm bûne yanî tamayê me hebkî kêm bûye mesela sihaba kêm bûne gelek lewazimê me hene yanî bi zehmetî ji me re tê ha bi kon ji Kurdistanê ji me re tê heta carkê giş Helebê tê meselen şehn tê îdare dibê yanî dimeşe zehmetiya çêbûyî ne wek berê yê. Mesela dirûtinê jî wellahî modêla te ana bûyî giş bûyî ser ser înternetê yanî her yek modêla xwe her yek modêla xwe ji xwe re tîne û sûretê xwe bi xwe re tîne yanî em jê li gor modêla wê çêdikin. Qumaş pir hebkî wek dibêjî buha bûyî ê karê me hebkî sekinan ji ber buhabûna qumaşê yanî bi rastî qumaş gelkî buha bûyî ne jî yanî kirasek bûyî 50 60 hezar 70 hezar dikelife. Bi rastî ez gelkî kevn im yanî û min xwe pêş dixist bi bi cilê jina de min xwe pêş dixist bi rastî ez fetrakê ez li Şamê jî dişuxilîm di werşê cahiz de ez dişuxilîm piştî wê ez vegeriyam min dest bi ê jina kir ê li li ser înternetê û li ser micella û me xwend hebekî me xwe pêş dixist û dirûtina me jî bi rastî paqij e yanî alem Kêfa wan ji dirûtina me re tê û es'arê min jî meqbûl in. Wellahî ez spasiya we dikim û ez serkeftinê ji we dixwazim û înşallah hêviya me heye ku xweş bibe û em li vê de bimînin û em karê xwe berdewam bikin înşallah.